Evîn Çetîn ji Bakurê Kurdistanê bajarê Nisêbînê ye. Ew di sala 1985 an de li gundê Girê Mîra ji bavekî Kurd û dayikeke Suryanî ji dayik bûye. Di sala 1988 an de dema ku ew çar salî bû, tevî malbata xwe koç kir Swêdê û li wê derê bi cih bû. Li bajarê Bollnäs xwendina xwe ya destpêkê û ya navîn temam kir û xwendina xwe ya bilind li Zanîngeha Uppsala dest pê kir. Piştre di Yekîtiya Ewropa de di Komîsyona Çavdêriyê de cih girt û demekê li Strasbourg û Brukselê kar kir. Ji sala 2008 û vir de ew li Şaredariya Södertälje weke rawêjkara siyasî ya şaredar kar dike. Ew yek ji çalaktirîn endamên partiya xwe Sosyal Demokrat e û yek ji armancên wê yên herî sereke ew e ku rojekê di hikûmeteke Swêdê de bibe wezîrek. Ji bo vê programê me Evîn Çetîn li şaredariyê ziyaret kir. Di dema serdana me de me dît ku ew ji aliyê hemû karmendên şaredariyê ve bi hezkirin tê pêşwazîkirin û her kes ji karê wê memnûn e. Evîn, berê ez werim em programê çê bikin. Hinek kesên ji te pir nêzîk gotin haya te jî hebe ha Evîn, Evîn gelekî jîr e, gelekî jî hatiye, bawer bike. Ne ew Evîn, Evîn, Evîn ne ew Evîn e ku tu li derve dibînî. Hinek Evînek heye di bin erdê de ye jî. Tiştekî wisa heye? Wilo li min re dibêjin. Gelek caran dibêjin dibê belkî tu metrek û gunî dirêj belê metrek gunî di bin erdê de jî heyî. Wisa ye? Ez wina nizanim. Kîjan evîna li jor e, kîjan evîna li jêr e? Ez nebêjim li jêr e, yanî evîna veşartî. Yanî evîna eşkere kîjan e, evîna veşartî kîjan e? Heynî evîn e lê ez bawer dikim ewa ku lingê me her car li erdê ne, ez zêde zêde naçime banê. Ku ez bifirim hewaya wina ne di mentiqa min de natîne. Tu xwe gelekî jîr dibînî, jêhatî dibînî weke ku li ser te diaxivin. Na, ez xwe weke gencekî normal dibînim. Ku ez hedefekê deynime per pêşiya xwe, li gora hedefa xwe ez dimeşim. Ev ya muhîm ez bawer dikim. Vê cê yek jîr bê, yek ne jîr bê, her însan hedefa xwe cuda cuda deynin. Evîn weke jineke kurd tu yanî jineke kurd dikare tu siyasetê dikî, tu aktîf î jî di siyasetê de. Jineke kurd dikare çawa serkeftî be? Yanî hinek xal hene bibêjin ev dibe dibin sedem ku jineke kurd di jiyana xwe de siyasî dibe, civakî dibe, kulturî dibe, rewşenbîrî dibe, serkeftî be. Em bibêjin ev dihêlin ku ev jina kurd serkeftî be. Anî tu dimeyzînê ku ku jin bi xwe bandora me deynê ser xwe, çiqas bixwazê karê pêş bikevê. Ser ser bi rastî ser ku tu xwe çawa qebûl dikê. Weke jin tu bandor nînin, weke jineke kurd tu bandor nînin. Ji ber ku civat tepkiyê bidê xuyakirin dikarê li hemberê wê civatê bimeşê. Hinek bandor deyne pêşiya te dikarê li hemberê wa bandora çêk bikê. Ser qeweta te, daxwaziya te û armanca te dimênê. Girêdayî wê jinê ye çiqas dikare serkeftî be. Ku girêdayî jinê yanî. Yanî derdor tesîrê lê nake? Derdor karê tesîrê lê bike yanî yek ji bîr neke em nav civateke di Rojhilata Navîn de tên. Yek bandora jinê gelek cara serê heye di nav civakiyê de, adet e, malbat e, kuja jin karê cih di siyasetê de bigirê. Em ji bîr neke di nav partiyê Kurda de jî yanî jin zêde zêde pêşketî nîne di vir de. Ji xwe bandor hene. Lê ez bawer dikim ser jinê ye bê ma çiqas bixwaze pêş bikeve. Me destpêkê behs kir ku Evîn Evîn jineke serkeftî ye dibêjin. Lê çi dibin seb çi bûn sebeb ku Evîn jineke serkeftî be? Ku ez biryareke xwe didim ez li gora wê biryarê dimeşim. Ku ez hedefekî xwe deynim ez gora wê hedefê dimeşim. Ez Ez însanekî ku ku dixwazim zanebûn ser her tiştî zanibim. Ew bi min re heye. Ez bawer dikim ew jî îmkan bê te ku tu pêş bikevê. Ez gelek caran nabêjim ku yek pêş dikevê. Ez dibêjim tu fêrî tişta dibê, ew zanebûn didê te. Tu dinyakê dî dibênê, ew zanebûn didê te. Di dewletê dî dibînê, ew zanebûn didê te. Ev dibine bingeha ku heyata te jî zengîn dibê. Çiqas heyata te zengîn bê, fikrê cuda cuda te dîtibin, civakê cuda cuda te dîtibin, wilqa jî tu zengîntir dibê di nav civatê de. Astengî ji te re dernakevin qet? Belê astengî derdikevin. Astengî gelek cara dibêjin ma weke weke keç. Yanî weke ez dibînim tu jineke xwe pir serbest dibînî, pir azad dibînî. Erê. Ez wî rengî. Yanî tu çawa bifikirî tu wê dikî. Çi qebûl bikî wê dikî. Tu. Reaksiyonên derdorê jî diqet nagirî? Na, însanekî bi rastî ku bixwaze rola xwe di nav civatê de bilîze, bixwaze bibe nimûnekek ji bo gênca, bixwaze bibe nimûnekek di nav siyasetê de, nikare hema tepkê li hemberî civakê bide, nikare tenê herê li gora fikra xwe meyzênê. Yek fikra ji însanê derdora xwe jî dibîne, carna her fikrê yekî jî ne baş in. Yek fikra distêne, li gora wê ne yek dimeşê. Guh didî derdorê? Erê gelek muhîm e. Însanekê ku bixwaze pêş bikeve mecbûr guh bide derdora xwe. Evî niha li vê şaredariya li vê li vî cihê ku em lê dimînin tu yek ji kesên herî giring î di vê şaredariyê de. Tu hêza xwe ji ku derê girt tu heta vê dereceyê hatî? Kî ji te re bû piştgir? Daxwaziya min bû. Anî yek. Evîn ema daxwazî tenê bes têrê dike yanî? Na daxwazî têr nake lê heta însanek bawerî bine te mecbûr daxwaziya te bibînin. Heta însanek karibin bêjin em piştgiriya vê însanekî bibin mecbûr daxwaziya te enerjiya te bibînin. Wê na nebînin însanekî însanekî ku naxwaze pêş bikeve daxwaziyê wê na nebin ti însan naxwaze ev însan pêş bikeve. Yên bi xwe ez li Maastrichtê bûm min li wir Master of European Law min dixwend di wir de telefonek li Hollanda ez dimam. Telefonek hate ber destê me, ev jî serokê şaredariya Södertälje yanî ev şaredariya ku em îro lê bûn, dibêje dibê min te carkê dîtiye. Ew carek jî em di konferansekê de bûn, ji hemûka bêhtir te min rexne kir. Anî ew jî pirsgirêka însanê penaber de bû, li Swêdê bû. Ku min li derdorê jî meyzandiye dibêjin dibê tu bixwazê jî tu ji civakê fêhêt nakê, tiştê te rast bin tu rexne dikê. Ji ber wê yekê ez dixwazim tu be werê ba min kar û xebat bikê. Weke şêwirmenderê serokê şaredariyê. Ev îmkan da min. Lê min nedîtibane ku ez karim li hemberî wîna axaftina xwe bikim, ku ez karibim analîza xwe bi xwe bikim, ji derdora civata xwe xwe nimztir nabînim. Wî ew bawerî da min Û îmkan da min got ji Hollanda kar û xebatê xwe û dibistana xwe deynim û ez werime vê şaredariyê. Memnûn î niha? Ez memnûn im. Bi kêf kar dikî? Ez gelekî bi kêf kar dikim. Yê min got bi kêr kaf bi kêf kar nekim ez wê baweriyê dim ez mecbûr wê karî dideynê. Yanî qesta min çi bû? Mebesta min ew bû ji mal, malbatê, derdor piştgiriya herî zêde tu ji kê distînî yan jî te ji kê stand? Malbata min diya min û bavê min jî zêde îmkana didine min. Çiqas ew jî di nav kultura kurdî de ne, kultura rojhilata navî de ne, çiqas bandor jî hebin lê her car îmkan dane me ku eger baweriya min bi riya me hebe dihêlin ku ez riya xwe bimeşim. Belkî ne her car li gora fikrê wana jî bê lê heq didine me. Tu niha siyasetê dikî. Di siyasetê de jî xwe jinek serkeftî dibînî yan jî xwe siyasetvanek serkeftî dibînî? Cara berê meselen tu derbasî Parlamentoya Ewropa nebûyî. Rast e. Çi kêmasî hebûn? Çima derbas nebûyî? Ez bawer dikim kêmasî yê mezin ku ez nav partiya erê mezin de me li Swêd, Partiya Sosyal Demokrata de. Me 21803 deng standin. Anî em neketine hundirû lê bawer bike derdora me Piçkî şaş ma, ji ber ku ku çawa keçikeke di emrê 25 salî de ku di nav siyasetê de zêde nemaye, çawa bawerî ji milet standiye ji nêzîkî 22 hezar însan ku dengê xwe bidinê. Di tarîxa siyasetê de me zêne di hundirê Swêd de. Reqemeke mezin e. Tenê însanê ku serokê partiya bin va denga distênin. Ji ber wê yekê ez xwe serkeftê jî dibînim bi wî rengî, lê mixabin em neketine hundirû de jî, ev jî bi yekî tê şihê. Ne ku ez neketime hundirû, lê ev milet wilqas piştgirî kirin û em neketine hundirû de. Ew zor bû. Ez dikarim bibêjim Evîn hedefa wê ji vê siyasetê çi ye yanî? Yanî tenê kariyerekî çêbikî yan jî ti hedefeke tê cuda heye? Tu zanî wextê min biryara xwe da ez bi xwe hiqûqvan im. Min çima beşa hiqûqê xwend? Bi rastî min dixwest weke hiqûqvan tu weke însana biparêzê, weke hiqûqvan tu însana diparêzê. Însanê ku heyata wan a zor bin, ketibine zorî de. Di vî rengî de min dixwest guhertina bikim, alîkarî bidime însana. Çiqas nav hiqûqê de mam ez li mehkema penabera de jî min kar û xebat kir. Di wir me alî miletê zêde zêde min dest kirin. Piştî wê na min dixwest guhertinê meztir bikim. Guhertinê ku rola xwe karibin civakê de bilîzin. Di wir de jî ez beşdarî siyasetê bûm. Eger ez ji bo kariyerekê meşîba me. Min rola xwe di hundirê parlamento de min nediberda. Min karîbû anî weke însanekî hiqûqvan di Komîsyona Ewropa de jî di Parlamenta Ewropa de jî kar û xebat bikim. Lê ez ne li pey kariyerê me. Kariyer tê û diçê lê daxwazê te weke însan, weke jin hê dimênê. Weke hiqûqvan tu karî arê sêçar însana bikî lê weke siyasetmedar tu karî civatekî biguherê. Ez jî wê rola xwe dixwazim bilîzim li vê transfertê. Siyaset astengiyan jî ji te re çênake. Meselen tu hîn nizanim çend sal î lê tu ciwan xuya dikî. Yanî ji te re wê di jiyanê de astengiyan dernaxîne gelo? Di jiyanê de astengiya derdixe. Yanî meselen niha pir tişt hene tu dixwazî bikî lê tu di nava siyasetê de yî ew siyaset te paşva nakişîne. Belê yekî.